Belê temaşevanê hêja li ser van mijaran ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Fêsal Yûsêf, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Dem baş birêz Fêsal. Civîna we ya îro çawa birêve çû, girîngtirîn mijar yên ku hatine gengeşekirin çi bûn? Civîna me îro li navenda nûnertiya Encûmenê li Hewlêrê yekemîn car piştî kar û barê destaya serokatiyê û ofîsa têkiliyê derveyî ku kar û barê xwe rabûyî lev hat rûnandin. Sersekinandinek li tiştê nû yanî ê ku di va derketinê ofîsa têkiliyê derve Yan jî destaya serokatiyê bi Amerîka re, bi Rûsya re, bi hinek dewletê hevbendiya duwelî yê dijî terorîsta, Fransa, Brîtanya, Almanya, temam jî li ser hat sekinandin. Di wêna de em ser sekinîn yanî ew tiştê ku tê gengeşekirin, danûstandin bi nisbet va dewletê giring û ê xwedî rol di Sûriya de. Yekemîn ew e ya ku em bi war e yanî serhatî danûstandin mafê miletê Kurd li Sûriye wek pêkhatekî, wek Ereb. Mafê wî netewî çawa dengê xwe me gihandiye ku di destûr de cîbicî bibe di seranserî Sûriye de şirîkatiya miletê Kurd. Nerînê va dewleta dibêjin ême em pê re ne. Bi mafê miletê Kurd re wek pêkhatekî, wek pêkhatê dîtirê yanî timam em dibînin bi maf bê. Bes taybetmendiyek heta niha ku bidin ew nedaye. A di duwaya ku em dengê xwe digihênin jî her wextî ji wa re. Ev mesela navçeya ku li ser tê sekinandin, Rojhilatî Ferat ew herem, em dibînin navçeyek Kurdî di nav re yanî Pirsgirêk in ku çêkirine ji Kurda re berî niha. Heger ê Ereba carekî meselek dîmoqratî ê Kurda heta îro meseleyê netewî Kurdî ne ji ber wilo em dibînin heger çi navçe çêbibe divê çavdêriyek dwelî bê ji ber ku metirsînê me hene wek berî niha li heremin dîtirê ji destpêka ku ev şoreşa Sûrî dest pê kirî wextê derb lê hatiye mesela Kurd hatiye êşandin bûye rê Qamişlo, ê Hsiçe, ê Kobanê, ê Efrînê Careke dî dubare nebe, ji ber wilo em dibêjin çavdêriyek duwelê ji navdewletî hebe ji miletê Kurd re. Ev dengê xwe me gihandiye va dewleta ku bê parastin heta ku Sûriyek bê avakirin çareseriyek siyasî de miletê me jî karibê şirîkê esayîştiya wê bê, leşkerê wê bê û her tişt bê. Ev em ser sekinîn û gavê ku bêne avêtin jî wê çi bê? Heger bê û rêvebiriyek çêbibe di Rojhilatî Ferat de ew rêvebiriya ku divê bê avakirin ku pêkhat timam divê tê de bin, parastina wê pêkhateyê na bikin, ne ji alîkî tenê de bê, mafê miletê Kurd partiyek tenê cîbicî nake û nikarê bi karê wê rabe, em xwediyê berjewendê miletê Kurd in û divê miletê Kurd nerîna wî Kurdî tevayiya ku berê hatiye imzekirin, em xwedî ne jê re heta niha em berdewam in tê de. Li ser gefên Tirkiyê li hemberî Rojavayê Kurdistanê hûn çawa rawestiyan, çawa hate gekeşekirin ev mijar? Yanî ême her wextî jî wextê ku me dengê xwe gihandiye va kesê navdewletî û dema nêzîk Fransî, Almanî, Îngilîzî timam me gihandiye wan e. Ev meselê Kurdî tiştê ku Tirk gefê Tirka ya xeyrî Tirka em karibin kesê xwe miletê xwe ji wa gefa biparêzin çavdêriyek dewletî carekê metirsînin Va dewletê der û dora Tirkiyê ya xeyrî Tirkiyê jî bi cî bi cî bibin ku carek dî nebê yanî wek dibê zerîa ku pê carek dîtirê dubare bibê tiştê ku hatî serê miletê me li Efrînê yan li cihên li Ezazê yan li cihên dîtirê her wiha jî li heremên Kurdî Rojhilatî Ferat heremên Kurdî careke dî cî bi cî nebê yanî tiştek dî taybetmendiyek heye Rojhilatî Ferat heta îro tu dibînin encûmenên eşairê erebî êdî êdî tirê tevlî dikin heremê me jî yanî muxtelata carek dîtirê Nebê bingeha ku miletê me û hinek pêkhatin dîtirê bibine dahiya bercewendin ê ku kesin pê bileyzin. Ji ber wilo parastinek navdewletî ji miletê me re em vî dengî digihênin û em ser jî disekinin. Baş e di nêrina we de yanî Tirkiye wê çi bike? Tevî ku ev çend roj in radigihîne ku heta serê heyvê ew ê bi operasyoneke leşkerî Rabe herdem gefan dide. Ême yanî Tirkiyê di vê awayê de heta niha bi me re geşe nekiriye, wê çi bikin ya çi nakin lê ême em berî ku Tirkiyê bêje em ê çi bikin ême jî ew kesê ku destdirêj in di Sûriya de evê ku berî niha jî me navê wa got hege Ewropî ne hege Amerîkî Rûsî ne em dengê xwe digihênin we û piştgirtinek Serokatiya Herêmê Kurdistana Iraqê ku miletê me bê parastin carek dî ji gefê leşkerî yan jî ji xeyrî wî ne. Mafê miletê Kurd Sûriya de ne tenê di Rojhilatî Firat li cihê dîtirê bê parastin di Sûriya paşeroj de ev mesela gefê Tirka wê çi bikin? Tirk her wextî wê bixwazin berjewendê welatê xwe, dewleta xwe wê bixwazin bi çi rengî bê bi çi awayî bê bidine meşandin lê ê me ji me tê xwestin em jî dengê xwe bigihênin carek dî koçberê me ê go berê em dengê xwe bigihênin go bingehek ji ware bê go karibin vegerin bi aramî vegerin bi rehetî vegerin berjewendê wa bê avakirin yek Ya di dua jî ew kesê gomayî guhdayî bin ne tenê li alîkî tenê li cihna têne miletê li rojhilatî a Ferat tê guhdan heremê kurdî heta niha qelstirîn cih ê ku pê guhdan dibê ji aliyê va munezematê UN û êdî tirê ve her wiha em va mesela digihênine xelkê û em ê bigihênin jî ku miletê me heta ji me tê bê parastin ji meselê leşkerî, ji hinek tiştê xirabî ku hinek bixwazin tişta di nav Baş e birêz di vir de pirsek tê kirin. Gerên asmanî, gerên bejayî dest pê kirine qonaxa yekem ya damezrandina herêma aram dest pê kiriye. Lê Tirkiye heta niha ne razî ye. Sedem çi ne û Tirkiye çi dixwaze? Na yanî heta niha tiştê ku Amerîkî dibêjin û tiştê wek bûye jî yanî Te heremê aram nîne. Heremê aram ew e, heremê aram ew e ku meselek navdewletî bê, ne ji alîkî tenê dibê. Heta niha tiştê dibêjin asayîştî ye, yanî hinek gavê asayîştî ye ku parastina sînor ji aliyê Tirkiyê ve ti Emrîkî, Tirkayê jî dixine şirîk meseleyê parastinê ne. Ya navçe aram heta niha cîbicî nebûye, yanî biryar nehatiye girtin tê de. Lê Tirk Yanî feşel aniye heta niha? Ez nabêjim feşel, dewlet in her yekî ji wana ji xwe re bazarê dike di me gengeşa ser masa dwelî de heta berî heftê meha çûyî gihane rêkeftinekê ku wê meşênin. Piştî ku cîbicî kirin wek serfa cihên dîtirê îro seqif dihildin bi alîkî dîtirê de jî li ser civînê Cemîya Umam Mutehîdayê dwelî ku carek dî Wê bi Emrîkî û Tirk û xeyrî wa bi hev dûr rûn ku karibin hinek tiştê dî bi dest xwe xin. Heta niha heremê aram çênebûye lê ew heremê aramî ku çê bibê ku bira aramî bê ji miletê Kurd re ne mesela bercewendin navdewletî bê ew jî em dibînin bi çavdêriyek dwelî divê Encûmena Niştîmanî Kurdî beşek serekî bê tê de bê parastin heta ji pêkhatê wê ê ku heyî jî Ereb, Siryan timam û ê me jî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Berê em dibêjin divê ev pêkhat ewna şirîk bin tê de. Yanî Amerîka lê wê li daxwazên Tirkiyê guhdar be yan wê li gorî berjewendiya Kurdan kar bike yan jî tiştekî? Wek Amerîkiya ji me re gotî heta niha mesela koçber in ku Tirk dibêjin em ê wa vegerên dibêjin me rê nedaye ku ew koçber. Garantî daye we ku tiştekî Garantî gotinê wan e garantî dibêjin me wilo gotiye. Garantiyê imzekirî di nav me wa de nînin lê dibêjin me gotiye çênabê koçber heta ew cihê ku dibêjin koçber jî xeyrî koçberê xwediyê cih tenê divê vegerin ew jî ji berxwekirî ne bi zorê wa vegerênin ew me gotiye ya dîtirê jî dibêjin ê me meselê pêkhata timamî em dibînin divê tevlî Rêvebiriya vê heremê ku dixwazin meseleyê esayîştiyê heta niha nav lê dikin, heger bibê aramî jî divê ev pêkhat timam Baş e birêz Fêsal ez dixwazim tu bi hûrgulî ji me re behsa civîna xwe derbarê gerên diplomasî ji me re bikî, derencamên wê çi bûn? Yanî niha ez dixwazim vê jî yanî di hundir û bi xwe de yanî dîtin Ê va kesê ku hevbendiya navdewletî berî niha jî hatine dîtin, Fransî ne, Îngilîzî ne, Emrîkî ne, niha jî Almanî, carek dîtirê Emrîkî li Washington, Rûsî, ev timam encamê wê em tekez dikin tê de ku miletê me wilo nemênê piştguhkirî, mafê miletê me nemênê mesela ev tiştê ku îro sîraa Ev tiştê ku dibê şerê ku dibê li Rojhilatî Ferat yan jî li Rojavayê Ferat ê me qediya Kurdî bimênê sax wek qediya miletekê em xwedî bin jê re me nedê ji bîr kirin ev tiştê ku demkî ku dibin heger nav dibê Rojhilatî Ferat ya cihê dîtirê em vî dengî digihênin û piştgirtina me bikin di avakirina. Yanî ew welatên û we seredana wan kirine bi berjewendiya gelê Kurd re bûn û dixwazin rola wan di Sûriya pêşeroj de hebe. Ez ji bo gotinê cihê wê de yanî gotin bê dibêjin em bi mafê her pêkhatê Sûrî re di nav re ê Kurd taybetmendiyekê heta na bêjin ê Kurd tenê na lê dibêjin em pêkhatane re û dibêjin jî rola miletê Kurd û Encûmena Niştîmanî Kurdî rolek serekî ye di meseleyê siyasî de û di ameliya siyasî de û em piştgirtina wê dikin. Baş e distûra Sûriyê çima bi dereng ket? Ew girêdayî ye bi meseleyê dewleta ve yanî. Heta carekê Rûs û Îranî û rejîm erê bikin ser carekê mecmua dîtirê. Heta niha meselê Sûrî mixabin yanî bêhtir piranî ketiye li destê du grûpa de wek nav lê dibê Small Group ya ê dîtirê jî ê Esetanê wan e. Ewa ku karibin bi hevdû re erêkirinekê li ser va tiştê ku bi hevdû re nêzîk jî di heyva bê de wê ew her du grûp bi her yekê her dewletekî di dojê wê bi hevdû rûnin Dibêjin yanî Komîteya Destûrî ji niha û dawiya heyvê jî piştî hatina bê derson bi aliyê rejîma Sûrî de sibe tê. Mafê we hûn wekû yan jî wekû enekes yan jî wekû Kurdan, mafê Kurdan bi giştî di destûra nû ya Sûriyê de wê hebe? Em wilo dixebitin û dîkomenten ê me hazir in nerîna Kurdî tevayî ku ew destûrê ku bê nivîsandin Divê tê de îtîraf bi hebûn û mafê miletê Kurd bibe wek xalek serekî di destûra Sûrî de. Her wextî me xwestiye û em ê berdewam bin û niha jî programek li pêşiya me heye ku em karibin wî karî bikin û em karê xwe siyasî jî di nav miletê xwe de bikin ku alem zanibe miletek heye xwediyê ji mafê xwe re ne heme wilo meseleyê di ser re bê derbaskirin. Em nedine ji bîr kirin di va naverokê biçûçik de ku hiqûqê miletê Kurd wek hiqûqê miletê Ereb wek Ereb şirîk in, Tirkuman êdî şirîk in. Kurd bi piraniya xwe yanî pirtir in ji geleka tê miletê di dua de divê Sûriya de ser erdê belê li erdê xwe de divê wek xeyrî xwe bi maf bê û şirîkê Sûriya paşeroj bê. Em dibêjin Sûriyek fîdralî, Sûriyek dîmoqratî her pêkhatê de bi heqê xwe şehit bê. Gelek spas birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas ji bo.